Bi navê Xwedayê go Rehman û Rehîm e. Gelî hevala dîsa bi hîkayekî, bi meselekî, bi heqîqetekî em hemberê we ne. Îro ez ê dîsa behsa pêxemberekî Xwedê bikim, Îskenderê Zulqerneyn aleyhîsselam. Dibêje kî Îskenderê Zulqerneyn di memleketekî de diçe di şerekî dizvire, zaf eskerê wî westiyane. Eskerê wî zaf bêhal in, te'b bûne, eşyayê wan ser pişta wan e, Dema tênê nava newalekî dibe şev. Di şev nava wî newalê derbas dibin, Îskenderê Zulqerneyn dibêje wan da, dibêje ey cemaat, ey eskerê min. Dibêje tarî ye, çi nigê we dikeve, win hildin bixine cêbê xwe, bixine cantê xwe, bixine poşetê xwe û gel xwe bînin. Esker dibine sê qisim. Qismek dibijin, dibijin bira ya me heqa eziyet kişand, me heqa te'b kişand, em Şer tênê, em westiyane, em ê çi bikine van kevir mevra, kevira dixwaze. Dije kevira top kin. Qismek wisa dibêjin, qismek dibêjin ki bavo Îskenderê Zulqerneyn emrê me kiriye, em ê ew bikin. Em ê qismekî, em hinekî top kin. Qismê sisiya dibêje wala hema em ê eşyayê xwe zêde hemiya bavêjin, hema çiqa kevir nigê me ketine, em ê wan kevira bixine torbê xwe, bixine cantê xwe, Wisa em ê hereket kin heta ka sibe me derket. Dibêje van hersêka jî wisa kir. Heta bû sibe, dibêje yê cantê xwe tijî kirin, sibe dema tavê da lêrnî cantê wan tijî zêr e. Demekî di nava medana zêrê de derbas dibûn. Tarî bû zêr nedidîtin. Dibêje wana zêrê xwe lêrnî kêf xweş bûn, got me çiqas zêr top kir, me çiqas mal top kir. Ew ê hindik hildan ew jî pîşman bû, got xwezî me zaf top kira. Ew ê hilnedan zaten hilnedan îca pişman bû got me çira xebera mezinê xwe nekiriye, me xebera qomutanê xwe nekiriye, me xeberê xebera Zulqerney nekiriye. Ev ê meselê tîne ser çi? Dibêje kî her pêxember uyaricîke, xeberdareke me re dibêje kî hişyar bin axîret heye, zexîra axîretê xwe re top bikin. Her alim, her welî ev ê nesîhetê me re dike, rêya Xwedê, rêya heqê de nîşanê me. Van hersêka wiha temsîl dikin. Dibêjin yek ew ê cantê xwe tijî dikin, dibêje ewa temsîla însanê mu'min e. Însanê mu'min xebera pêxember dike, xebera Resûlê wî dike, xebera ewliya dike, xebera Xwedê dike, xebera Quranê dike, emelê xêr dike, axîretê ew xezîna wî werê pêşiya wî. Dema xezîne hate pêşiya wî cayê şukir bike, bije ya Rabbî hemd û sena te re, min dinyayê de emel kir, min xêr kir, min hesenet kir, eva min torbê xwe tijî kir. Dibêje ew ê dijî mu'minê zeîf e. Dibêje carna emela dike, carna nake, carna terk dike. Dibêje ew jî yê bibîne lê birine torbî wî nîvî ye ya jî hindik top kiriye. Yê pîşman be. Dibêje xwezî min hişê xwe bida serê xwe û min emelê xweş bikira. Dibêje yê sonê jî însanê kafir û munafiqê mucrim e. Lê dirine torbî wî boş e. We pêxember hatin, welî hatin, alim hatin haqa nesihet me kirin, me çira goyê xwe neda wan. Ber wê gelî mislimana. Eva qisa hanê de gele hisse hene, gele mesele hene, Xuda Teala me bide guhdarkirin, me bide sehkirin. Yanî em bibine însanê mustemî, însanê seh dikin goyê xwe dine nesiheta. Gelî Mislimana em hemiyê bimirin. Dema em mirin, teyî kitêb dibêje, dibêje wextê eva Quran de derbas dibe. Dibêje wextê Firewn kete behrê xeniqî, got amentu bi Rebbî Harûne we Mûsa Harûn. Got amentu bi Rebbî Mûsa we Harûn. Got min îman bi Rebbê Mûsa û Harûn haniye. Çira di nava behrê de wextê xeniqî ev kelîme got? Dibêje çimkî Ezraîl dît. Dema Ezraîl dît, dît kî heqîqet mirin e, piştê mirinê heyat heke. Çimkî piştê mirinê heyat heye wî qebûl nedikir. Ema dema ana mirinê, sekerata mewtê de dema dît û îman hanî. Her kes, her canlî, her însan yê çi be, dema bikeve sekerata mewtê Ezraîl bibîne. A wê anê pîşman dibe, feqet pîşmanî îdî fayde nade. Ber wê em gerek guhdar bin, em gerek goyê xwe bine Resûlê Xwedê, em goyê xwe bine Quranê, em goyê xwe bine alimê xwe, bibine mevrekî baş, Xwedê ça dixwaze em bibine Misliman, Pêxember ça dixwaze em bibine ummetê, em bibine ummetekî wisa. Ez we hemûya emanetê Xwedê dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.